Li destpêka meha Îlûna borî Encûmenê Wezîrên Herêma Kurdistanê kom bû û biryar da berî werzê sermayê dest pê biket, gaza spî li ser hevwelatiyan bihête dabeşkirin. Niha jî ku em di werzê payîzê de ne û digel her baranbarînekê de serma dest pê ket, ta vî demî hîç pêngavek dî biyavî de nehatiye avêtin. Ne Hikûmeta Herêma Kurdistanê gaz dabîn kiriye, ne jî Hikûmeta Iraqê rezamendî li ser hinartina nefta malan kiriye. Eger her xêzanek serok xêzanekî tu 200 lître di gazê bidê, me 55 bo 60 milyon lître di gazê pêwîst e. Diyar e li wan zanyariyê di me wergirtî Kargeriya Parêzgeha Duhok nivîsara karisteyê Wezareta Nefta Iraqê kirî bo hindê çunke mafê xelkê Herêma Kurdistanê ye ji ku hikûmeta merkezî evê berhemê henî bo hawlatiyê di me ka çawa derman û hindek pêdawîstiyên dî dabîn diketin. Heman dem de heqê xelkê me, hawlatiyê me ku hikûmeta merkezî evî berhemê dabîn ket. Heta nûke çi biryara wekî dibêjin dabeşkirinê li hikûmeta merkezî yan ji wezareta neftê nehatiye lê haziriyê têne kirin û ez ji bîr nekin Encûmenê Wezîran yê li Herêma Kurdistanê ji pêşî mudeyekê biryar dabû ku bo ev sal e bo werzê Zivistanê gaza spî dê li ser hawlatiyan hête dabeşkirin. Berî maweyekî bermîla gaza spî di bazarî de bi 120 hezar dînaran dihate firotin. Lê niha gaz giran bûye û gehiştiye 140 hezar dînaran. Û digel nêzîkbûna werzê zivistan û baranbarînê, pêşbînî dihête kirin bihayê naftê hêşta bilind bibît. Zor caran jî xelk ji neçarî gazê bi dolkên 20 litrî dikirît. Xwedê bazar vê gavê bes xelk pisyar dikin, piçekî giran e vê gavê. 130 li bine cihê ye û em digihînine mal bi 140 a. Xwedê havînê jî her teqrîben 125 a bû, 120 a bû. Ev xwe li panzînxana hindeka bi 585 a ye, hindeka bi 600 a ye. Yanî dolik sêzdeh, 12 hezar a, 13 hezar a tu rast e. Weke bi dolika jî em firoşîn, vê gavê bi dolik ve 15 hezar em firoşin. Bo dabeşkirina 200 litrên gaza spî li ser her xêzanekê li sinorê parêzgeha Duhokê, pêdivî bi 60 milyon litran e. Lê ta niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê litreka bi tenê jî dabîn nekiriye û çaverêyê destê Bexdayê de ku nefta pêdivî bo rewa neket. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.